Vêre gundê Başqal Axa ye li Akrê. Werzê pêgehiştina zeytûna ye. Ev welatiye mijûlê daqutana zeytûnan e û salane ew van zeytûnan heta vî demê salê dihêlin da ku zeytê zeytûnê bi şêweyê xumalî lê dirûst bikin. Li menteqa Akrê rêjeka zor a zeytûnaya hey. Salane ev ev wextê salê zeytûn digetê û em çîn çend neferek çîn dakutîn û çend neferek tên xir vedikin û piştî hingî xira xir vedikin û bi telîsa dibeyne li ser mehserê bo givşîna zeytê zeytûnê. Ji kevin de zeytê zeytûnê li bêre dihête dirûstkirin. Çend qonaxên xwe hene ta ku ev zeyte amade dibît. Di niha de êk kîloa zeytê xumalî heta 35,000 dînaran dihête firotin. Me kuçkê hey, me mehsere şay. Mehser pêk têt li hewzekê û ferşekî. Em telîsê xwe dadinêne ser ferşî û neferek spêdê heta êvarî bes ser wî telîsî têt û çît bo çêkirina zeytî. Êk neferek jî avê bo pê dadiket. Neferek jî aydî kuçkî ye bo bo hindê di av germ bibît. Çunke eger av germ nebîtin şolê me dê texîr bît zeytî ji nahêtin. Ev çêkirina vê şolê jî bo çendehan sal e digerê te ve bab û bapîrên me ev şoleya kirî. Li gelek dukanên Akrê ev cûre zeyte lê dihête firotin. Xwasteka gelek li ser kirina wê heye û kiryarên wê taybet in. Ev zeytê bi me têt oxla bexir tebîî ye, yê siruştî ye. Evê têt yê dewr û bera gunda, gundê dewr û berê Akrê. Se'ra wê teqrîben hel 10,000 û 15, 20 heta 35,000 û se'ra wê diyar kirî heta 35 û. Ca wî se boş yo ye, êk yekî boştir e, lê yekî boştir e. Xelk kirît boş dikirît wela nizbeka baş. Li gorî amaran li Akrê nêzîkî 90,000 dar zeytûn lê hene û salana welatekî zor xwe bi vî karî ve mijûl dikin û dahatê wan yê salane li ser berhemê zeytûnê ye. Dilbirîn Xazî, Kurdsat News, Akrê.